Xetertirîn, metirsîdartirîn kamp yan jî zindan yên girtiyên DAIŞ'ê li ku derê? Li Hesekê, li parêzgeha Hesekê. Kampa herî xeter li dinyayê kampa Hol e. Girtiyên DAIŞ'ê li wê derê ne. Zarokên DAIŞ'ê li wê derê ne. Jinên DAIŞ'ê li wê derê ne. Li kampa Hol 56,097 kes dimînin. 15,072 malbatên DAIŞ'ê li wê kampa Holê hene. Hemû jî heta niha bîr û baweriyên DAIŞ'ê di mejiyên wan de ne. Heta niha di wê baweriyê de ne ku hîn jî DAIŞ vedigere, dewleta Îslamî ava dike. Ji ber wê yekê xwe ji DAIŞ'ê qut nekirine. Car bi car îro me behs kir, car bi car xelkê bi kêran, bi sîlehan jî di wê kampê de dikujin. Kampa Hol 94% xelkê wê jin in, 34,000 zarokên DAIŞ'ê li wê kampê dimînin. Piraniya wan zarokan temenê wan di jêr 12 salan re ne. Bavê wan gelek hatine kuştin yan jî bavê wan li gel dayikên wan di zindanê de ne. Hinek ji wan zarokan jî dayikên wan hatine kuştin. Sêwî mane, bi tenê mane, xwediyên wan yan jî welatên ku ew hemwelatiyên wan in nabine cem xwe. Li kampa Hol çend kes ji ku derê ji kîjan welatan dimînin? 29,152 girtiyên DAIŞ'ê li wê derê xelkê Iraqê ne, Iraqî ne, 18,863 kes Sûrî ne, xelkê Sûriyê ne, her wiha 8109 kes jî biyanî ne ji welatên derveyî Sûrî û derveyî Iraqê ne. Yên herî xeter jî ew DAIŞ'iyên biyanî ne. Ev der kampa Hol bû, me behsa wê kampê dikir, neh li wê neh beş hene li wê kampê. Ji beşê yekê heta beşê sêyem ji bo girtiyên Iraqî ne, malbatên Iraqî ne. Ji beşê çarem heta beşê heştem jî ji bo malbatên Sûrî ne, yanî girtiyên hemwelatiyên Sûrî ne. Beşê nehem jî nehem jî ji bo malbatên biyanî ne. Min got neh beş hene. Ew di grafîka di li ser ekranên Rûdawê jî hûn dibînin. Ji xeynî ev kampa Hol bû, min got ev metirsîdartirîn, xetertirîn, mezintirîn kampa DAIŞ'ê ye. Kampeke din jî heye li Rojavayê Kurdistanê, ew kamp jî li Rojavayê Kurdistanê ye, navê wê Kampa Roj e. Li wê kampê 2500 DAIŞ'î yan jî girtiyên DAIŞ'ê lê dimînin, çi zarok bin, çi jinên DAIŞ'ê bin, çi jî mêrên DAIŞ'ê bin. Ew kamp, Kampa Roj 20 kîlometran ji herêma Dêrikê yan jî ji Dêrikê dûr e, ji bajarê Dêrikê dûr e. 64 kîlometran yan jî 64 malbatên Iraqî li wê derê hene. Her wiha 14 malbatên Iraqî li wê derê hene. 600 14 malbatên Sûrî li wir hene. 600 malbatên biyanî yanî ne Iraqî ne Sûrî li wê kampa Roj dimînin. 20 kîlometran nêzikî yan jî dûrî dîrî Dêrîkê ye. Lê vê ji we re bêjim yên DAIŞ'iyên herî xeter tundrew li kampa Roj dimînin. Kampeke girêdayî girêdayî Dêrîka Hemko ye. Ev bû du kampên mezin hene. Min got du kampên mezin hene li Rojavayê Kurdistanê. Kampa Hol e ku gelekî behsa wê tê kirin. Li dinyayê ev kamp nas kiriye. Kampa duyem jî kampa Roj e. Her du jî girêdayî parêzgeha Hesekê ne. Ev girtiyên ku li wê li wan her du kampan dimînin gelekî metirsîdar in, gelekî xeter in. Îro jî yek bi bi kêran kuştibûn. Rêveberiya Xweser dibêje em nikarin barê van girtiyên DAIŞ'ê li wê kampê yan li wan her du kampan rakin. Ji welatan dixwazin dibêjin werin van girtiyên xwe yên DAIŞ'ê bibin lê yek welat jî guh nade daxwaza Rêveberiya Xweser.